دم باش گهدار و تماشاوان نهجاد باسی روژا ایرو دل گلبانه. سبا سروکمار ترکیه سردانا دیار بکرید که ده هرمی ده گاوا آماده این هلبیجارتنا هرمی تکرن لگور هند پسپوران خباتا سیویل دموکراتیک لپیش آستنگیانه جوی سردانی لدیار بکرید چی چاوری کرن. ترکیه آماده ای جوینک بلند استانبولی ده درباری کریزا سوریه که سروکن روسیا، فرانسا، آلمانیا و ترکیه دکارن دست به خبر تکنویا هفبش بو چارەسەریya کریزا سوریه پیک بینن. که شبرانسن هات سربست بردان لیهن آلوزین دنجی لپیش پیوندین انقره و واشنگتن دنه. پروسه اک آسایی تکلین هر دو ولاتان دکاره دست پیب که آن آلوزی دمینن. وان بابتن روژوی و سکنا ترکیه لحرمی و بطایبتی لگل حرم کردستانی جی امده لگل میوانی باسی روژی ایرو سروکی برای شاخا دیاربکری پارتیا مافو گش پیدانی آک پارتی آیدن آلتاچ بگرن دست و بنرخینن. سلاو که آیدن سبا سرو کمار اردوان سردانا دیاربکری دکه. گلو جوی سردانی دیاربکری چاوری چینه دیاربکر چه چاوریت که سردانا سرو کمار اردوان؟ جی دیاربکر سلام و حرمتی خود بیجم. شبا بخیر. سروکمار رجب طیب اردوغان سبی ایوره دیاربکر و پروگرام خویا دیاربکر آماده بکه. هر هاتنا سروکمار جبونا هرمامه جبونا دیاربکر پری باشه و پری قنجه. هر هاتنا ویدا محقق مزگینی کی دایه. جبنا آبوریا هرمامه هنکی مزگینی دایه جبنا آبوریا ما جبنا پیش روزی دا هرمامه بکه دا فریه هنکی مزگینی دایه جبنا ویجی ام گرینگ دبینن و سبی روکی تایبته از باورم سبی پشتی که سروکمار دیاربکر هرجی اوی مزگینی خو و آخافتن خدا جبنا دیاربکر جبنا هرمامه چه ایبکه بینه زمان جبرویجی ام پر گرینگ دبینن به هر آوای گرینگ دبینن که آیدن لحرمی تی چاوری کرن کو و تی خواستن مزنترین میزگینی آشتیا جواتی بیگل و دوی چرچوی ده تو زانیاری گلوه هنه کوم ترکیه درباره آشتیا جواتی بتایبتی ده کشه آکرده هن بینگاوان باویجه پیواجوی کی آشتی دست پی بکه که جمال برای موی هانی بو زمان دخوازی ام تمامی ل ترکیه ام خوازن کرده ترکیه همو گلی ترکیه بکن جی yani baş bin. Em tebe budra jiyana xu baş derbas bikin. Deru doreme baş be, şartine be, küştüntine be. Serokomar Erdoğan beriya Serokomar tiji o AK Parti bir hükümet hatani iro derbare mesela Kürdada Kürde Türkiye'de pır gavê mezin avêtiye. Em car neviya ne zaman lê 2013-2015 da pırî pır gavkî pır mezin avêt bû. Yani ji bina aştiya Türkiye, em bêjin ji bina nava Kürda, nava Türka, nava Türkiye lê evê hat qutkirine. Tîsa daxwaziya me em dixwazin li Türkiye bîna 2013-2014 em teb kevin aboriye aramiki baş, aboriki baş lejbuna viyaji beri her tişti ev jnava Türkiye gerek ki tundi xalas be. Ev tundi xalas ne be, küştün xalas ne be, em bejin xarabun, xarakırın xalas ne be, aştici zahmet be. Aştici zahmetti ki pırmazın dert peşiya me. Jiber vêjî em aşiti, birati, aborî aramî ji buna me teva qence başe
em tev hevdura dest bidin hev ez bawerim pêşerojê da divê xusûsê da jî divan xusûsa da jî pir em ê bikin firêyîkî mezin. Birêz Altaç di raya giştî de ev yek jî tê axaftin ku birê veberên AK Partiye û her wiha serokkomar jî gotin ku ger di hilbijartinên herêmî de qendîl bandorê li namzetên HDP bikê ji cihê wana wê qeyyûm bêne destnîşankirin. Gelo ev peyamekî çawa ye ji bo HDP û hûn vê helwestê çawa dinirxîn? Yani li gor fikra min ez viya bînim ziman tiştê rast, tiştê demokratîk kî piştî hilbijartinê rayê pir sindi bin ew bi wî awayê berdewam bikin. Yani ev şaredarî be, ev em bêjin parlamenterî be feq nake. Bi wî awayê dewam bikin. Lê beriya em bêjin di sê sala berê li herema me şaredariyê der û dorê me pir nebaşîkî mezin derxistin holê. Yani alî çalûk horta da em bêjin beriya wî jî ji bûna aramiya me, ji bûna aboriya me tişkî baş nekirin. Em gelin viya bînin ziman, em viya gere zanibin. Şaredar o şaredarî li herema me bi pirîkî pir alîkarî ji gel ra netkirin. Yani hizmeta gel netkirin. Ji bûna bajar daha baş bin, daha qenc bin, daha pêşterin hizmetekî nekirin. Xênî viya şaredariyê da em bêjin perekî pir mezin li holê tiştekî me agahî hilan diye. Perê derbasî qandîlê kirine em bêjin talîmatê ji qandîlê ji wan hatine bi cîhanî ne ev ji bûne gel qencîkî nîbiye yani tişkî baş nîbiye. Ev tiştê ku serokkomar hatîne ziman nabêje bi her awayê em bêjin HDP kar bike em ê ji wan qayyûma em ê ciyê wan da qayyûm bişînin. Dibêje ki ey ku di binê emrê qandîlê da be, ey ku em bêjin li ser gotina qandîlê tevger bibe. Em bêjin ê tiştê ku qandîl ji wan dixwaze bîne cî bê qanûnî bikin, em ê di ciyê wan da qayyûm babêjin ji bûna gelê xwe, ji bûna aramiya gelê xwe, ji bûna aboriya gelê xwe em ê qayyûma babêjin. Tîsa ez bînim ziman. Yani tiştê baş kî hilbijartinê da pêş ketibe ew berdewam bike. Lê gava ku bê qanûnî îşekî bikin, karekî bikin, ev ya jî dewlet, hikûmet ev ya qebûl neke. Yani ez divê fikrê da me. Kek aydın îro hate ragihandin ku civînekî bilind derbarê krîza Sûriyeyê de 29 cotmehê bi beşdariya serokên Almanya, Fransa, Rusya û Tirkiye li Stenbolê li dar dikeve. Ew civîn yani çaverêkirinên mezin tên payîn ji wê civînê yekim care jî ku civînekî çarkolî di wê astê de li dar dikeve. Lê li gora baweriya te civînekî wisa bê beşdariya Amerîka, bê beşdariya Îranê ji bo çareseriya krîza Sûriyeyê dikarê çi qasî sûdmend be? Yani em viya tişkî ji bûna Sûriyê jî ji bûna herêma me jî civînekî baş e. Ez beriya her tiştî viya bêjim. Çima çiqas divê mesela Sûriyê em bêjin dewletê mezin beşdar bibin, em bêjin divê xusûsiyê da biryara bidin, ev biryar ji bûna gelê Sûriyê jî û em bêjin ji bûna herêma me jî ev daha baş bibe. Lê divê xusûsiyê de yani divê civînê da em bêjin çiqas Amerîka tune be jî, çiqas İran tune be jî, evan dewleta fikrê xwe bikin yek ji bûna Sûriye, ev krîza Sûriye xelas bibe, ez bawerim ev alîkarîkî mezin çê bibe. Lê berê her tiştê seviya bêjim, di mesela Sûriyê da xênî Tirkiye, evan dewletê dinê pir bi awakî
insani nezi mesele nabın. Em bêjî gere zanibin. İro ku em bêjin Almanya, Fransa gorî insani nezi ve mesele bibûna ev 2 sal berê, 3 sal berê, 4 sal berê belkî daha pir zû ev mesela xelas bibûna. İro dinêrin ev krîza Sûriye çiqas pêş de diçe pir meselê mezin dertên holê. İro ku eğer de Türkiye o Rusya li Soçi ji bona ev cî ji bona İdlibê qerarekî nedana îro ez bawerim meselekî pir mezin derket bû pêşiya me. Pir insani dramekî mezin derket bû pêşiya me. Lê Türkiye bi her awayî ji bona ev krîz mezin nebe. Ev kriz bir insani mağduriyeteki mazın derneği holê bi zorî yani bi diplomatik bi zorî vana dikişîne ser masê û vana dixwaze vê krîzê hel bike. Keke aydın de her wiha dîtinek jî heye hin şirovekar dibêjin ku Türkiye ji cihê ku destê alîkariyê dabe Sûriyê rewşa Sûriyê alostir kiriye Türkiye alîkariya hêzên tundrew kiriye yani hêzên ekstremîst kiriye bi dagîrkeriya Efrînê di rewşa Idlibê de jî yani destê alîkariyê daye hin hêzan ku ne hiqûqî ne demokratîk li Sûriyeyê tev digerin. Yani ev pir gotinekî fikrekî baş nîne o sağlam jî nîne çima îro li em bêjin li Sûriye çawa Rusya em bêjin çawa Amerîka çawa İran di nava Sûriyê cî girtine û dixwazin ji bona polîtikaya xwe ji bona em bêjin fikrê xwe li Sûriye tişkî nû çêkin Türkiye jî ji bona pêşerojê de ji bona ewlehiya xwe ji bona aboriya xwe ji bona em bêjin aramiya xwe bi mecburî li wê de bi cî girtiye. Yani gava ku em bêjin Türkiye di hema di sînorê Türkiye'de belakî mezin çêbiye belakî mezin heye û insan bi 4 milyon insan nava Türkiye ji Sûriye Arabiyan hatine ketin nava Türkiye divê mesele de bêdeng bimîne ev ya jî ji bona Türkiye û pêşerojê de ji bona ewlehiya Türkiye tişkî baş nîne ve mecburî li wê derê cî girtiye û li wê derê ê ku polîtikaya Türkiye jî alîkarî dikin Türkiye bu ara mecburî bu ara dimeşe. İro gava ku em bêjin bu ara nemeşe. Ew bi kîra ji bona polîtikaya xwe, ji bona ewlehiya xwe, ji bona aborî aramiya xwe ew ê li wê derê bi cî bibîne. Yani mecburî bir yekî ew alîkarî bike. Kek aydın her wiha em ger li di rojevê de ji ber pêwendiyên Amerîka û Tirkiyeyê babetekî gelekî giringin keşebransin hate serbestberdan lê li gor hin şirovekaran pirsgirêkekî din piştî du heftiya derdikeve pêş ew jî dorpêçên yani ew ambargoya ku li ser İranî Amerika dê derbasî jiyanê bibin ev yek dikarî bandorekî li pêwendiyên li gel Tirkiye jî bike xwendina te çi ye li ser asayîbûna pêwendiyên di nav bêhna Washington û Ankara'da hekek haydi. Yani keke cemanım bir gere baş sanıbın. Amerika hatta ni politikaya xwe neyne cî. Hatta ni em bêjin stratejiya xwe ku bi me ne de kabul kirine çi îca bike ew bike. İro mesela Brans'ın xelas bû sebê ew İran derê piştî wî ew tişkî dinê derê piştî wî ew tişkî dinê derê. Yani Amerika dixwaze welatê vê derê yani dewletê vê derê tev bike bin destê xwe. Gelê vê derê tev jê re xizmetkar bin. Em bêjin li vê derê herkes bişxile û karke bide wan. Em bêjin yek li ber fikrê wan gotinekî neyne ziman. Ji ber wî jî îro Türkiye politika wê derva. Derva çiqas bi fireyî bi her dewletî re çê bibe Amerika jî ew ê ew qas bikeve tengasiyê li gor fikra min.
em çıkas bine Amerika'yı bikin em ev kas bikemin tengasiye. Jibuna ku em nekemin tengasiye jî jibuna welatê me, jibuna herema me. Ne jibuna Amerika'yı. Ne jibuna em bêjin Almanya'yı, Fransa'yı, Rusya'yı. Jibuna welatê me, jibuna insanê mirovê vê heremê çi baş be, çi qenc be, Türkiye böyle siyaseti, böyle politikayı bimeşe, evi alikari ji deru dorê xwe jî bîstîne, evi ji gelê vî herema me jî bîstîne û evi daha birhetî, daha bixurt. Evi li van dewletê dinê jî siyaseta xwe bimeşîne. Belê em ser Çıkas şu anda biçûk belê bikevin. em ser Em çıkas heremê bana biçûk baxefin Em kekaydin. çıkas bîna wan bikin, em ê ji wan re bindest bin. Belê kekaydin berî demekî yani bu dirêjî bu ev bêguman hilbijartinên Iraqê pêk hatin. Piştî hilbijartinên Iraqê pêk hatin ev demeke çendîn mehane hîn jî li Bexdayê hikûmetek pêk nehatiye lê her wiha li Bexdayê ev yek jî tê şopandin got Ankara Türkiye ew înteresa beramberî hilbijartinên Iraqê desthilata Iraqê ya berê wekî berê nîşan neda. Xwendina te çi ye? Bîr ramana te divê babetê de çi ye kekayd? Keke Cemal, dengê te tam natmin. Sürene neri? Kekaydin hilbijartinên belê hilbijartinên li Iraqê pêk hatin berî çendîn mehan lê hîn jî hikûmet li Bexdayê pêk nehatiye. Türkiye jî wekî berê diyara înteresê ji bo pêkanîna hikûmeta li Bexdayê nîşan nade. Wisa tê dîtin xwendina te çi ye? Yani bir rastî ev hikûmeta Iraqê rokî zûtir çêbibe ji bûna Türkiye jî û ji bûna yani Iraqê jî ew ê baş be divê fikrê de me. Lê berê her tiştî ez biya bêjim hikûmeta Iraqê dereng jî çêbibe, ava nebe jî tişkîdinê ji derê pêşewan. Ez nizanim tabii pêşeroj de ew ê çi be. Lê berê her tiştî hikûmeta Türkiye ez divê fikrê de me tekliye xwe rokî zûtir Kurdistana Iraqê ra pêş da bibe. Çıkas em bu Kurdistana hikûmeta Kurdistana Iraqê da pêş da herin ji bûna Kurdistana Iraqê jî baş e, ji bûna Türkiye jî baş e, ji bûna pêşerojê de yekîtiya em bêjin ya jî ewlehiya Iraqê jî, Iraqê, dewleta Iraqê jî baş e. Min dixwest ez werme ser wê pirsê birêz Aydin Altaç. Berova jî Bexdayê mirov dibîne ku nêzîkahiyekî gelekî zêdetir jaliyê medya Türkiye, jaliyê siyaseta Türkiye be jî girêdayî hilbijartinên Kurdistanê pêk hatin. Hilbijartinên Kurdistanê de kekaydin Partiya Demokrata Kurdistanê bi şêweyekî gelekî bihêz û pêş heta niha diyar dibe. Gelo ev yek bandorek erênîtir, pozîtîvtir li peywendiyên Hewlêr û Ankara dike. Bir raya te divê babetê de çi ye? Yani pêşerojê de em ê vana bibînin. Keke Cemal em ê vana bibînin. Yani ez bawerim pêşerojê da ew ê tekiliye Türkiye û Kurdistana Iraqê pir baş ew be. Çimkî piştî referandumê ew diyalogê ku qutbûne me dîte ji bûna Türkiye jî ji bûna Kurdistana Iraqê jî nebaş bû. Tişkî pirî nebaş bû. Ve Ali Aborî de jî nebaş bû. Ali Aramî de jî nebaş bû. Lê pêşerojê de hikûmeta Kurdistana Iraqê çiqas xurt be, çiqas baş be, çiqas li ser xwe be ji bûna dewleta Iraqê jî baş e. Çima? Çinkî di Iraqê de xênî Kurdê Iraqê tabrokî em bêjin awa bi yekîtî tune. Herkes yani devlet em bêjin li ser hikûmeta Iraqê li gor xwe wan dibetîne lê hikûmeta Kurdistana Iraqê bi yekîtî li holê ye. Ji ber wî jî ji bûna Iraqê ana halê hazir hikûmet girîng e lê Kurdistana Iraqê ji bûna Türkiye pir daha girîng ez dikarim bêjim. Li ser encamên hilbijartinên Herêma Kurdistanê tu wekî kesayetiyekî ji herêmê ji Diyarbekirê hilbijartinên Herêma Kurdistanê tu çawa dinirxêne kekaydin ku di hilbijartinên Herêma Kurdistanê de Partiya Demokrata Kurdistanê ji nêzîkî sedî pênceh dengan ye. Bir rayê te li ser hilbijartinên Herêma Kurdistanê çi bû?
Keke Cemal, pişti referandumı meviye dit, li Kürdistan'a Irak'ı, Partiya Demokratika Kürdistan'ı, da Ali geli Kürdistan'a Irak'ı da pır ciki baş be qencilerinden, ciki baş dediğine ki qencil edinlerin. O Kürdistan'a Irak'ı da Partiya Demokratik Kürdistan'a Irak'ı ji dinava herema xuda demek em viyatin dibinin gel vi kabul kiriye, pergen kiriye şura. Debece ki jbuname Kürdistan'a Partiya Demokratik Kürdistan jbuname tişki baştike. Eji dve fikri dame Partiya Demokratik Kürdistan hatta ne İro da ali arozi da ali nebaşbuni da ali xarabuni da fikru peyameki natiye zaman naniye zaman tev da ali başti da ali aşiti da o buna gel ki can baş ve vihaniye zamanı de 2013 2015 da ji brez berzani gavakuhat Diyarbakır ji vihani bu zaman buna herema me buna tevi Kürda buna tevi Türka em bimhevdura mecburun bevdura tekli bikin dve hatına bir de ejid Diyarbakır dve civine davum mijivi bi goya xo bihist bi çave xo dit o pişti mitinge ez brez barzanira em ser maseki jurnişne en vi gotna xo yani zaman hatta ne ki em lehevdu xadi derneyn em ji arozi dernay jiber vi ji buna aşitiye göre em tekoşineki mazın bikin de ji buna şer göre em eknekin alikariki nekin ji buna şer ji buna nava mederi be her avaya göre em lehembera şer politikayı xo bimeşin ji buna vi ji tekliye me o Kürdistan'a Irak'ı giringin em peşeroji da ji be her avay ji buna daha baş bebe daha peştehere gere em gayret ekin nişanda gerek em sere bişkula. Kekaydın her vaha çendin delegasyon de dema davi dedina bina Herema Kürdistan'ı u Türkiye'de eku seredanin van çebune her idavi şandeki perverdeyi ya dezgaha marifli verbun be serokatiya şandici ji aliye Vezir Çandiniye beri her vaha parlamenteri Diyarbakır Brez Mehdi Eker bu Brez Eker jî dest nîşan kir ku duwarê perwerdeyiyê de jî peywendî di navbeyna Herêma Kurdistanê û Tirkiyeyê de ber bi astekî baştir ve diçin ev aktiviteya şandeyan delegasyonan çi bandorê dikarê li peywendiyan bike. Yani İro geki cema evya dorokî da em bêjin di mehekî da belkî em encama wî nebînin lê ez bawerim evan têkilî em bêjin dîplomatîk em çûndin hatin çiqas pir bibe pêşe rojê de em ê ew qas xêra wî bibînin em ê ew qas jê tiştê baş ev daxe pêşe me ji em bêjin ne îro ji zû da ye yan bêjin 5 sal be 10 sal be 20 sal be çiqas em ketine tengasiyê çiqas têkiliyê me qutbûne me teva me nebaşî dîtiye em paş da çûne ji ber wî jî îro hinkî çiqas têkilî çê dibin jî em bêjin hindik bê jî beş rojê de ev ê zêde bibin ez wisa bawerim o ev daha têkiliyê me daha ev baş bibin em ji bûna wî jî yani em dibêjin Türkiye o Kürdistan Iraqê bira destê wan jewdû nebe. Belê gelekî spas Brez Aydın Altaç serokê şaxa Diyarbakırê berê Partiya Mafûga Şevêtanê AK Parti ku stüdyoya me Diyarbakırê tül gelme. تماشاوان نیجا هم هاتن داویا برنامه ایرو یا باسی روش حتی برنامه یک دین باسی روش هرش